cejna Ramazanê de dest pê bike. Lê li otogarên Bakur bêdengiyeke mezin heye. Xwediyê fîrmayên otobozan bal dikişînin ku ji ber şer û pevçûnan êrişa li bajarên Tirkan a li hemberî Kurdan û teqînên çê dibin, wisa kiriye ku kes ji bo bênvedanê neçe bajarên Tirkan û ji bajarên Tirkan jî kes neyê Bakur. Rewş demîka baş da nine yani. Ji wî ew xelkê Kurd tedirgînin derbasî hêla wî alî birdin. Hêla wî lazî ne vî alî. İstikrarsızlık ye. Li gorî hin nûnerên fîrmayên otobozan bi dehan salin cara yekemîn e ku otogara Amedê ev qaz vala ye. Tiştî wer min nediye erebe valane. Ve îdma çar roj hene zî erebe valane yolcî tune bilêtan bidin yani. Berê ji Başûrê Kurdistanê jî gelek kes ji bo bênvedanê bi otobûsan dihatin Bakur û Tirkiyeyê. Lê îsal ji Başûr jî hema kes nehatiye. Berê li vê yolcî hevlerê jî pir bû, dohokê jî yanî pir dihatin. Ana qet pir kêm bûne. Nayên. Karkerên ku ji bajarên Tirkan vedigerin Amedê jî dibêjin tim tirs û xofa lîncê di dilê wan de ye û dibe ku ew careke din neçin bajarên Tirkan. Ev tirse çünkü can güvenliğe metne. Mesela ki cihada inşaata basmıştıkken milletê me kurmaş dikin. Ticari jî meriv nastirînin. Tirs hinkî sikê me de heye. Meriv rastî xeber de tirs sikê me de heye. Li otogara Amedê ji bîstî zêdetir fîrmayên otobozan hene û bi sedan otobûs çûn û hatinê dikin. Lê îsal otobûs nîvî jî tije nabin. Hemû fîrmayên otobozan ji tunebûna rêwiyan bigazincin. Ew dibêjin ev demeke yan ser bi ser e yan jî zirar dikin. Maşallah de kak. Rûdaw Amed.